Selamun aleyküm evano ez Murat. Eci Meryem. Ejim Mirza. Ma xwesتی ro derheqê jinê de hinek gotin pêşan bêjin kam dest pê bikin. Jina ne delal çavê mirov değişîne, jina delal dilê mirov değişîne. Haber çeke jineye. Ejine berde lapani nanire. Jin hem gulin hem jî kulin. Jin daraş kestiye. Avahiya malan da desti jinan de. Bayê gurgurî wek jina virvirî. Asle jine jine. Dema jin de jin navşer şer betal dibe. Êra be cihê wî ê bimre jina wî dimîne. Her jinek warek. Jin dil bike dikare devir kul bike. Dewara nekira di nîsanê de, jina nebijêre di dîlanê de. Jin sütuna maleye. Jin axirab ne te kuştin ne te berdan. Jin malê xera jî dikin, ava jî dikin. Jin male dikin mal. Dersi digra jijine jidere dibe dijmine. Ji jina xweşik û zeviya bergund birevin. Zeviya bergund ji golikan, jina xweşik ji mozikan nayê parastin. Jin ji hene, jin ko ji hene. Ava buna malan da desti jinin çe de. Jina qenç şîva xwe keland bi darekî ya pîs keland bi barekî. Ava zelal, jina delal. Avi bine jikaniyan, jini bine ji asilan. Hinek jinin, hinek janin. Hinek jî melhema dilanin. Jina biran veki guran. Avi vexun jikaniyan, jini bine ji biyaniyan. Jina baş bextewar dike, jina xerab ixtiyar dike. Jina baş seyde, aharab kayde. Kesi jini bine ser jini, xili nabine jidini. Jina çê nade du paşkotinên xelkê. Mala bejin, xera dibe jibin. Jina bir selmiyan, derde be derman. Erê evano gotinê me derheqê jinê de li vir xelas bû, heta wîdeo kidinê Emanetê emanetê Xuda bû. Ben